Ser navê saziya malbatên girtiya, rêxistinên me yê Sêrtê, hevserokên me yê şaredariyê, parlamenterên me yê Sêrtê, rêveberên me yê Sêrtê em xêratina hevalê Abdullah dikin. Rastî em pir keyfxweş bûn îro me di bi keyfxweşî dîtin. Hem hatina heval Abdullah hem jî piştî çend sala me bi zindî Serokê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan me zindî dît. Em hêvîdar in rojên pêşiya me rojên nîzing de taybetî Serokê Gelê Kurd tevayî hevalê me bigihêjin azadiya xwe. Ev sala ye gelê Kurd gelek bedelê giran dane. Yê ku herî bedelê giran dane jî qada zindanê ye, qada girtîgehê ye. Lê hevalê me nêzîkê emrekî li ber xwe dan, paş de gav navîştin li hember hemû zulma dewletê, li hember hemî neheqiya dewletê hevalê me yek gav paş navîştin, serî ji wan re netewandin, ber xwe dan. Ew dera ku wa xwestî rê hevalê me tê de dîl bigirin, bêdeng bikin, di şexsê wa de baweriya wa, hêviya wa qut bikin, wan jî ew li wan berovajî kirin, berxwedanekî bêhempa dan nîşan, qada zindanê veguherandin qada berxwedanê. Ji bo wî esasî ked û emeka serokatî gerek em her kes kê hindava xwe de bibînin. Ji bo wî esasî dîsa dubare îro jî me parlamentê me jî danîn ziman. Îro axaftina Rêber Apo me îro 20 em gelekî keyfxweş bûn, gelekî me coş kir, rê ve me guhdar kir, erebî de me guhdar kir. Em gelek keyfxweş bûn bankê navî gerîla çeka deyne. Em gelekî sebrîn, em gelekî keyfxweş bûn. Va hevalê me dî jî ji şopa we şopan me jî da ser şopa va hevala. Me jî xwe nas kir, me jî da ser şopa va hevala. Heta jî me hat ev 30 sal bû em jî 71 salê me hema bê çêbû. Me jî şopa va hevala me şopan ser vê esasî. Em ya keda hevalê xwe me de ew nekir. Em ê ser şopa we biştekînin. Heya dawiyê jî em şopa gelê xwe de ne, şopa serokatî de ne. Ya gelê xwe welatparêz gelê me qehremanê bedel dayî, şehîd dayî. Rûmeta va şehîda de heya em sax bin em ê şopandina va şehîdê xwe em ê bişopînin.